Rêz û silav temaşevanên hêja di xelekekî din ya gera welatê me de em bi kêfxweşiyekî mezin li hemberî hev in. Li parêzgeha Colemêrgê li bajaroka Şemzînan im ku bi tebîeta xwe, ku bi ava xwe, ku bi hewayê xwe, ku bi rez û tiriyê xwe, bi hingvînê xwe û bi gelek reseniya kelepûr û folklora xwe bajarokekî Colemêrgê bi nav û deng e. Yanî gera welatê me li Şemizdînan e. Û ev demsal Şemzînan cinet e. Ji ber ku li çiya û baniyên wî, li zozanên wî gihayên celeb celeb çêdibin û li nav van bazaran têne firotan. Siyabo ye, mendê ye, sîrik e. Û her wisa rîvas ku li hindek devera jê re tê gotin ribês. Niha ez ê profesorekî ji we re bînim, profesorekî vê karê. Profesor Doktor Serçava Ezbenî. Rîvas hinek cara mirov dixwe wisa rîvazên can hene tu wiha dixwî tu jê têr nabî lê hindek rîvas hene tehl e wek tu qotekî darekî bixwî yanî rîvasê baş û nebaş mirov çawa ji hev derdixe. Rîvasê baş û nebaş yê milê beroj heye milê nizar heye. Milê beroj baş e milê nizar heye. Yê nizarê baştir e. Walla. Tama wê xweştir e şirîn e. Eva ji beroj e yan ji nizar e? Ew ê nizar e. Te ji ku fêm kir? Ew mezin e. Cihê axê ne, ne yê xîzin e. Cihê axê de. Rîvasê Ha kulîlka sor, kulîlka sor te jî gelek xweş got. Çawa yê tu baş î? Te qet çûyî rêvas çî te pancarê wek rêvas. Ha tu îro jî çûyî? Ez ê îşev jî biçim. Îşev. Tu bi şev diçî yan na? Heynî sewûrê aw. Tu xwedê. Saet çenda hê diçin? Saet nivêjê dikin. Çend saet te digihê ciyê rêvasa? Saetekî. Ew e lûşe ye. Lûşe ye. Ew e bona sawarê ye. Gel spahî ye. Sawarê xweş dike yanî. Sawarê xweş dike te. Belê ev e. Ev e jî kê ev e jî kê bêjne ev hê îlac. Stirke ye. Navê çi ye? Stirke, stirke. Wa. A ev e bêjin gela derman e. Heta doktor bêjin heke tu xwarina û hêjî neke xwina da bade. Xwina da qebilîne. Bêjin zor derman e. Hinda doktor bêjin din da ka diro bê rast bê walahi we dibêjin. Weke çîrok e. Wale xelam da çîrok e. Temîna te ji çîrok e. Wala temîna min ji çîrok e. Mişkile de. Yani tu nexweşî xwe di nav da bigevizîne. Ah xwe nav da bigevizîne. Çi mesele? Demek ki herçê xwe nav da bade. Alo navê te çi ez ben? Navê min Salih. Salih herkiya gerdî ye. Ez herkî me. Herkî bêtir vê vê vêya xwe. Herka zor kayfê dê. Lekî her çav. Erê wallah. Gerdî dixwin an na? Gerdî jî dixwin. Te qet top kiriye kom kiriye ez benî van. Erê top kirine erê wala ez jî top kem erê wala mile zarokê me jî top kem erê wala miletê me jî top kem. Mecbûrî me çi bikin? Tu bi şev diçî yan bi roj? Ne wala roj diçim. Tu natirsî çolê ez. Xwedê çolê natirsim. Ma her çi her çi çi Herç heye û biraz heye û wahş. Edaleta her çi zor miş heye. Tu xwe te qet herç dîtiye yan na? Erê wala me şe dîtiye. Herç. Ha wala herç. Herça ku em zanin yani. Erê erê ya zex. Tu xwedê. Ha wala gurg me dîtiye mar me dîtiye. Çawa bî ez benî? Her çi hey bûz. Her çi hey gewir. Her çi hey belek belek. Her çi hey şîn. Heme tome renga her çi hey. Hema her çi. Te kîja dît? Her çi zer me dîtiye. Te zer dît. Ha wala. Yani tu tirsiya ne? Sawa kete dilê te anî. Tabii mirov ne ne wala mirov natirsi mirov ji wala mirov jê tirsi ne wala mirov jê. Her ji wî alî de hat te wa pişta xwe te got ya. Heke hat mirov di helê de mecbûr e. Heke hat mirov mecbûr e di helê de. Te selam jî da ya ne? Wala wala selam min nedû. Heke hat heke hat a çancê de malin de xwe mirov da. Gur yan? Gur gur zor tehlike ya. Xwedê. Ha vallahi gur zor tehlike. Çavî ha. Xayne. Te danê de pîs e. Ha vallahi. Keysa xwe bîne de. Zor tehlike. Wallah. Ha vallahi. Mar. Mar zaten mar zor tehlike. Te herî zêde mara mezin ku diye. Xwedê mara mezin min dîtiye min kuştiye yanî min ew xwe dîtiye ha. Varke hindî zanka xwe min dîtiye ha. Hew qas tîr bî mar. Hew xwe xwe. Ha vallahi. Hew xwe hebû mar. Arê arê min kuştiye. Xwedê. Ha vallahi. Mar. Arê Marê reş yan yê? Marê gever. Marê gever. Ha vallahi. Marê gever. Mar gelek tehlike. Ez bêm gurê te zaf tirsandim. Zaten gurg zor min tirşînî. Gurg zor min tirşînî. Remezan Remezan meha Remezanê lê Remezanê Şemzînî mirovekî gelekî qedirbilind e ji ber ku çandekî li Şemzînan dixwaze ku li ser piya bihêle. Her çend hêdî hêdî kêm dibin her çend hêdî hêdî gelekî ev kultur kêm û lawaz dibe jî lê dewlet li serê xalê Remezan Li Şemzînan ev çanda kelepûrên kurdewarî zêdetir dibin. Mamê Remezan tu çawa tu baş? Qasê min qasê min fêm kiriye tu meha Remezanê hatî dinyayê û ji dayik bûye ez benî. Belê, sala 1965 yekê manga heft meha Remezanê de ez hatime dinê. Yanî kele kela havînê de tu hatî dinê. Havînê de ez hatime dinê. Tu herkî gerdî Ez gerdî me. Tu gerdî. Belê. Ev cilê kurdî ku tu li xwe dikî axayê gerdî ancax dikare li xwe kî ez benî. Spasiya te dikim. Bi rastî ku ev meslekê me ye di seba wê em jî cil li xwe dikin. Cilê kurdî jî berê de ku bîra min ji tê cilê ku pantor û ew tişte gelek kêm bû. Yê me hemî ewe bû. Em hêdî hêdî çanda xwe bezir dikin. Ez benî ka were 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 li vê derê bila Bila hemû teweşevanên me vê bejn û balê, vê bedlê, vê cilê kurdî baştir bibînin ez benî. Mesela li gor êl û eşîran diguhere li ber xwekirina kinc û kirasa? Belê ewa niha yê soranî hene. Soranî em dibêjin wan meselen heta re zazî dibêjin. Modelê wan hene. Miradxanî heye wiha Statûyan tê danan ji bo ew degîş dibit. Lanî nav eşîra bi rastiyê bû me şemzîna zor degîş nabû lê dervetir mesela li başûr rojhelata wan degîş dibû. Eva neçîrî ye? Eva dibêjin neçîrî. Eva zortir li başûr tête berkirin. Belê. Miletê me lêre jî ew gelek wê tercîh dike ku gelekê ciwana rawestana wê rehete tê de ciwan yanê bo zortir jî bo ciwana. Qumaşê me qumaş degiş dibin. Qumaşê ku herî erzan heye heta 200 jî heye 200 panxanû dest pê dike heta 700 mesela ewe dibêjim ewe dibê marka dibêjît Optimax İstanbulê em tînin ew qumaşê. Qumaşek baş e. Qumaşekê baş e marka ye Optimax dibêjin. Em ê Îstanbulê tînin ew taxima wî 650 700 li vê evê da. Giran e yanî. Giran e bo her kesekê nabî. Ez ê meraqayê te dikim ê te çi xwest. Yê min bi xwe ez nabêjim Optimax e ew piçekê biha ye. Îşê qodeman e ne yanî. Ne îşê me feqîr û belengazan e ez berî. Tu tu carî ji bilî cilê kurdî cil xwe dikî yan na? Na hecekê kurdî dikem. Heger ku ji te re bijin wala yasax e, qedexe ye tê çi bikî? Wallahi ez nakem, me heyt kurdî kem. Serê xwe naçerim. Xwişka min, tu her hebî. Te çi xizmetek heye li vê rê em bikin? Serê min, ser çi? Îşev me mêvanê me em çiya şîvê. Ji te razî bî îşeva Xuda Xuda. Bibe mêvanê me. Ha? Bibe mêvanê me. Tamam, te got çû ha ez têm. Bere, çi tirse? Bêguman bajaroka Şemzînan bi gundekî xwe navdar e li hemû cîhanê. Ew gund Nehrî ye. Yê ku navê Nehriyê li cîhanê hemû cîhanê belav kiriye jî Mala Seyîd Tahê Nehrî, Şêx Ubeydulahê Nehrî û vê taliyê jî Seyîd Ebdulqadir e. Seyîd Ebdulqadir bi bavê xwe re ji bo Hîcazê hatibû nefîkirin. Ew jî bi bavê xwe Şêx Ubeydullah re bû. Lê di salên borî de ku hate Stenbolê di nav tevgerên kurdî de cî girt û cemiyetên wek Cemiyeta Tealî ya Kurdistan û her wisa Cemiyeta Teavun û Teraqî ya Kurdistanê jî sazkariya van cemiyetan kir di sala 1918 û 80 de. Seyîd Ebdulqadir bi tevê kurê xwe ve di sala 1925 an de piştî ku serhildana Şêx Seîd Efendî hate temirandin, li mala xwe ya Erenköy ya Stenbolê hatine girtin û wan hanîne Diyarbekir, wan hanîne Amedê û di sala 1925 an de ji ber ku ewan piştevaniya serhildana Şêx Seîd Efendî kiribû hatine darizandin û hatine îdamkirin. Ew û kurê xwe bi hev re hatine îdamkirin. Seyîd Ebdulqadir daxwaza wî ew bû ku ew di beriya kurê xwe de were îdamkirin. Lê vê daxwaza wî jî qebûl nekirin. Îdama kurê wî bi dara zorê pê dane sehkirin û guhdarîkirin. Li Nehriyê qesra. Seyid Ebdulqadir ev e di vê du salê de gelek bi ciwanî niha hatiye restorekirin û niha li Nehriyê şûnwarê herî sereke ye. Heger ku rêya we bi Nehriyê de hat, ji bilî av û şînahî û xweşbûna tebîeta wê, divê ku hûn werin qesra Seyid Ebdulqadir jî bibînin. Ev e qeflekî ye, ev e çend mamê me jî hatine vê derê serdana van mexberan. Ez benî te çi dua kir ji bo xwe? Xwedayî Teala me bê îman neket. Rebbê alemê tevfîqê bide te dînê Îslamê. Tu ji kî ji erdê hatî vê derê ez benî? Xwedê ez ê li welatê Zerza hate. Grûbekî şirîn gelekî bi rastî. Erê Xwedê. Xweda me şirîn ket te me hemiye şirîn tir. Erê bi Xwedê. Wey hin her hebin ez ben. Wey win win ser çavê ser serê me ez ben. Win çûne taziya ne? Bele çûm tazî. Di meha Ramazanê te tu êdî sivikir, heyte siviktir e. Belê erê wala erê wala rehim rê siviktir e xweştir e. Bêhna însana fire ye. Yanî çend çend bangitên bo mirovekî wekî eydekî têtin û tu xweş tê. Tu tenê ji dengê mela hez dikî yanî ji bangê hez dikî dema fitarê hez dikî ne mam? Na wala na wala ez her Ramazanê jî hez dikim bes fitarê jî xweş e. Ha wala xweş e. Tiştê herî xweş di Ramazanê de ku mela bêje Allahu Ekber yanî ne ez benî. Şîva te çi ye îro? Şîva min? Mêvanê te ne yan? Nexêr, herkese mêvanê mala xwe ye. Şîva min hindî ye. Hindî? Erê. Hindî çi ye? Elûk. Elûk. Erê elûk. Ez benê te berxikin borkin. Min dûhîn ay dûhîn. Dûhîn. Biharê dûhînê xweş e. Dûhîn xweştir e wala. Giya giya û gol mirov giyayî bixwat çend rehet e. Doxawa çawa ye? Doxawa daha xweştir e. Kifteyê nav da. Ez benê tu jî deqe oha tu li telefona xwe dinêre tu tu direng mayî yan tu li benda bangê ez benî ya ji bo çi bêne te teng bî? Benda bangê da cigarekî kişim xwe benda. Ê wî jî rankê berxê ew e. Doxa we jî ew e û keledoş jî ew e. Hemî ew e yanî. Tutuna yan ne? Tutuna Şemzîna ne? Wey mamo. Xwedê silametî bide te. Rew, rewşa te ji wan hemiya girantir ez benî. Bêguman Nehrê ne tenê bi serborî û serpêhatî û şexsiyetên xwe her wisa bi tebîeta xwe jî gelekî cihekê balkêş e. Wek seyrangeha Şemzînan jî tê zanîn. Yanî cihekî wiha xweş ku ji her terafê wî, ji her kenarê wî av ku diherike, ji van leht û çiyan av diherike, bêguman cihê seyrangehekî, cihê bênvedanekî gelekî xweş e ber bi çav e û xelkê Şemzînan jî hewl didin ku di mehên havînê de werine nehrê. Hîn hene ku ji bo serdana ziyareta nehrî tên, hîn hene ji xwe li vê derê seyrana dikin û hîn hene jî tên vê tebîetê dibînin yan jî navê nehrê sehkirine bi awayekî dixwazin werin bibînin. Mamoste, Mamoste Adem e ku li Şemzînan hunermendeke navdar e. Bi cilê kurdî hatiye nehrê xwe daye ber vî ava xweş. Cihê te hênika ye, binê dara ye, qeba qeba kewan e û avê çem û kaniya avê cemidî ye. Nehrî cihekê taybet e, nehrî cihekê gelek xweş e, nehrî yanî tiştekî tiştekî dî ye. Qasê Nehriyê cil û bergê te kurdî jî gelek li te hatiye. Gelek spas. Gelek Cemedaniya te hele hele ji xwe ez behsa wî nakim yanî. Zor spas dikim. Cemedaniya min taybetî ye. Ev e cemedaniya her kî yane yanî Barzanî ye? Ew e cemedaniya pêşmerga ye. Ê pêşmerga ye. Saeta te xweş bî. Silav li hemû pêşmergeyên me jî. Li ber sûlava Nehriyê. Belê. Û ew strana li ser sosyolojiya Şemzînan te ji me re bêjî yan na? Belê ser çewazê ji. Temaşevanên me guh bidinê ka deng û awazên hunermend Adem Şemzînî. Yo eman eman o eman eman o. Eman eman o eman eman o eman taze ketime şeş benda û taze hatime şeş benda ez kurekê gundî me û eslê xwe da herkî me û aşkekî çayî ranî me û qumaşê min yê heye û qumaşê min ev e yew cemedanî herkî yew kilavê min Gerdiye şewqeyê û geweriye û parziniyê min, zûriye û destmala min, doskiye û qumaşê min, ev e yew digda şire û ewban e. Yo eman eman o eman eman o eman eman o eman eman o eman yella de yella rêketim tew maşella daketim ez geverê derketim harûna ez daketim pê rahatime Gulankê buhare û gulûgiya û pisyarekim lê kiribû pisyarekim lê kiribû qumaşê min yê heye û qumaşê min ev e yew cemedonî herkî yew kilavê min gerdiye şewqeyê û geweriye û parziniyê min zûriye û desmala min Doskê yew qumaşê min ev e yew têkdaşire û ew van e.